Kamilê Hesen dengbêjekî Kobanî ye. Li gel hevalên xwe di navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê de avahiyek ji axê ava kir da ku bibe cihê dengbêjan û komkirina dîroka deverê. Kamil ku yekemîn şevbuhêrka xwe di vê dîwanê de bi hin dengbêjên din re li dar xist, dibêje ku avakirina vê dîwanê ji bo dengbêjan pêwîstiyeke girîng bû. Ji ber ku ew êdî hest dikin ku ev cûre ji hunerê ber bi windabûnê ve diçe. Şevbirk min çêkir ez bi xwe pir kêfxweş bûm. Yanî tiştek yanî ez ez bi xwe hesiya min tiştek kirî. Mîvanê me jî hebû derva û pir kêfxweş bû. Milet jî pir kêfxweş bû. Însanî ku hunera xwe, kevneşopiya xwe biparêzê û tiştekî pirî ew xwe sewrak e. Sewrak e, sewrak e danê di di filiklor de nehîşt dengbêjan nehîşt zimanê kurdî wenda bê. Avahiya Dîwana Dengbêjî gelek alav û amûrên kevnar jî yên Deşta Sirûcê û Kobanî li xwe digire. Ku komîteya avakirina wê balê dikişîne ku avahî mîna mûzexaneyekê tê nîşan. Her wiha dê tê de gelek çalakî bên lidarxistin. Lê rastîn vê derkê him mala dengbêja tê naskirin, him jî wek mûzexanek çiştî kevneşopî tê de hene, him jî wê tê de çîrok û helbest, çiştanok, mamik, zûgotin ew jî tê de werine gotine. Yanî ji bo zarokan werine perwerdekirin, çiştê ku mê kevn ji xwe bîr nekin, dîsa zindî bikin û bibêjin. Avakirina cihekî taybet bi şêwazekî kevnar ji bo hunera dengbêjî, dengbêjên deverê dibînin ku ji bo wan xilatek e ku êdî dikarin rojane tê de li hev kom bibin û vê cureya hunerê veguhêzin nifşên nû da ku bê parastin. Yanî gavekî xweş hatê avtine, hûn gihîştine astekî xweş e ku hîro dîwaneke hunermendan çêbê li bajarê me yê Kobanê li eno qaîdake zanebûnê, bingehekî zanebûnê hatê danîne. Wê ji cilê me yê pêşerojê rabe, wê rê bişopîne û di wê rê kevê fayda xwe pir e. Herêma Kobanê mîna hemî deverên Kurdan bi dengbêjî û dengbêjên xwe tê nasîn. Ku di riya dengbêjî gelek çîrok û bûyerên dîrokî hatine veguhestin û parastin. Kamilê ku bi dehan stranên dengbêjên kevn bi dengê xwe distire û parastiye, diyar dike ku ev ode dê ji bo hemî dengbêjan ji hemî pêkhatiyan vekirî be, da ku di navbera çand û dîroka gelan de bibe cihê diyalogê. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.